پۆلیتبیرۆیا پارتیا دیموقراتا کوردستان سووریا کادرۆیên xwe û yên Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê vexwendin ji bo rawestandina hilmetên ragihandinê di navbera her du aliyan de. Ew jî di daxuyaniyekê de ku bi navê rêgirî li pêşhandana dijayetiyê di navbera heval û kadroyên partiyên navborî de hatibû belavkirin. Di wê daxuyaniyê de hatiye gotin ku piştî gengeşa ku di civîna emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di 28 heyva şeşan ya vê salê de ya ku Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê beşdarî têde nekir ji bo gengeşekirina pêşîniyara emîndariyê ya hilweşandinê ku li ser rûpelê mîdya civakî hatibû belavkirin ku hin alî ji endamên her du partiyên bira berê xwedan şerê gotinan. Polîtbîroya PDKSê bang li hemû endam û kadir û alîgirên partî û birayên xwe yên Partiya Yekîtiya Kurdî û hevalên wan yên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kirin ku xwe dûr bixin ji şerê gotinan û ragihandinên dijayetiyê û li dû fitneyan neçin û kar li ser dûrketin ji astengiyan bikin. Polîtbîroya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya her wiha di heman daxuyaniya xwe de helwêsta endamê desteya siyasî ya Hevpeymaniya Neştimaniya Opozisyona Sûriyê Fuad Alîko bilind nerxandin. Derbarî banga ku li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiribû, derbarî heman mijarê bi mebesta dûrketin ji fitneyan. Polîtbîroya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya her wiha tekez kir ku Encûmena Niştimaniya Kurdî yek girtiye wekû keyanekî siyasî ku parastina wê yek ji karên destpêkî yên xebata wan e. Şêrîn Kîlo Ark